Yê Teyran behr e û hew dilopek ji wê behrê ji pênûsa min niqutiye. Ronî War. Banga rê. Wek her car îro dîsa ruhê feqî rê dixwest. Berî her tiştî ruhê feqî bi rê diket û li dûr ruhê xwe ew jî derdiket wê rêwîtiyê loma niha karê xwe karê xwe û çûyîna xwe dikir. Her çûyîneke deriyê Kamilbûnekê jê re vedikir. Di van rêwîtiyên xwe de pêrgî gelek tiştan, gelek bûyeran û gelek kesan dihat. Her tişta ku pêrgî wî dihat, her kesên ku didît û her bûyerê bi awayekî bandor li wî dikir. Geh kêfa wî dihat, geh xemgîn dibû, geh hêrs dibû, geh jî dikir ku kûr kûr bifikire. Rêwîtiya bi qasî ku ew kamil dikir ji helbet ji helbest û dîwanên wî re jî dibûn mijar, tema û raman. Ev giştik di nav hev de dihatin hunandin û derdiketin dibûn malê dinyaya derewîn. Li deverên mîna Miksê, Hîzanê, Cizîrê û Finikê geriyabû û feqetî kiribû. Lê hîna jî ruhê wî ji vê gerra û lêgerînê têr nebûbû. Xuya bû ku heta dawiya temenê xwe yê ew ê her tim li ser rêya derekê bûya. A niha rê gazî wî kiribû û wî jî li dengê ku jê re digot were guhdar kiribû. Wê xwe bi ber bayê dengê ku jê re digot were ve berda û bi oxira xwe ve biçûya. Dîsa di rewşeke evîn di rewşa evîndarek evîndarekî de bû, evîna ew li pey xwe dikişand û dikir ku gelek tiştên dijwar jî bide çav. Wî jî dil dil xwe radestî bayê evînê kiribû. Vî bayî berê wî bida ku ew ê diçû û ti carî gazin ji wî ji jî vî halê xwe nedikir. Ji vê rewşa xwe razî bû, bibû mirovekî evînê ji xwe tişta ku wî dixwest ev bû û ji bo vê bêtir ruh, dil, mêjî û bedena wî dixwest ev bû, ev bû bedena xwe terbiye dikir. Her cure evîn li cem wî dibûn yek û wek ku av avzêmka evînê be dilê dilê wî ji bo evînê her diavêt. Ji roja ewil ku Evîna bang li wî kiribû, dengê Evînê pê Şêrîn hatibû, bi qasî ku pê Şêrîn hatibû ew qasî jî jê re bi wate bû, loma rabibû û dabû dû wî dengî. Hebûn, mal û milk mirtî mirtî danîbû hêlekê, dabû pey şopa kesên berî xwe ku wan jî hew Evîn ji xwe re kiribûn armanc. Gava ku ji ji wî re digotin Mîr Mihemed, peyva Mîr ji wî re bê bê wate bû. Her çiqas yê ku jê re digotin Mîr dixwestin bi vî navî payekê bidinê bidin bidin wî û hurmeta xwe nîşan bidin wî bidin jî wî guh nedida vê yekê. Ji xwe heger payet paye payetî mal û milk ji bona wî watedar bûna, wî dev ji wan bernedida, neda pey dengê evînê û navê Seydayê Gerok bi du bi du xwe nedixist û ew ew jiyan jî ji xwe re hilnedibijart. Vî biryara xwe dabû kê çi nav li wî bikira ew ê bi dilê xwe bûn. Ji bo vê ya herî girîng ew bû ku. Di vê rêwîtiya xwe de pêtir bikariba nêzîkî evînê bibe. Xwe ji ji kibrê, ji ji payetiyê, destên xwe jî ji mal û milkê dinyayê şuştibû. Dixwest di evînê de kamil bibe. Loma her xwe wekî feqiyê didît û dixebitî. Vê carê wê berê li Cîzra Botan bûya. Ev der ji ev der ev der di jin jina jina Ev der ji nav ji nava wî de xwedî cihekî taybet bû. Cîzîra Botan yek ji wan deran bû ku deriyê ilm û xwestekan ji kûraniya dilê wî dihat ji wî re vedikir. Bi 360 bi 366 mizgeftên xwe, bi alim û meleyên xwe ew dikişand nav behra evîna ilm û ew di vê vê xwestekê de dil dimeyand. Demek dirêj bû ku neçûbû derekê di vê demê de bê navber xwendibû û nivîsandibû. Bi şev û roj ji dû xwesteka xwe çûbû û dixwest hinekî din jî xwe nêzîkî menzîla xwe bike. Piştî ku ewqas wext xebitîbû, Niha ji nişka ve rê û rêwîtiya rêwîtiyê ew bi ber xwe ve kişandibû. Berî şiveqê rabibû limêja limêja xwe ya sibehê kiribû, wek li benda tiştekî be bêdeng rûniştibû. Li xezayê temaşe kiribû û dabû nav deryayê xeyalan. Xeyalên ew li ser baskên xwe kiribû, ew hilgirtibû, biribû dernî ku nayê texmînkirin. Heta ku dilê wî jê xwestibû rabe û karê xwe yê çûyînê bike, li cihê xwe rûniştî mabû. Wek her cara ku derdiket rê dîsa bê hemdî wî kedîrnekê xwe berdabû nav dilê wî. Qet fêhm nedikir bê ev çi hest û ev ji ku tê. Li hêlekê heyecana ku diket dike derkeve rê, li hêlekê jî ew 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 qedrîna ew qedrîna xerîb ew radipça radipêça. Şikiriya xwe anî çend ayet xwend û got, Bîsmîllahîrrehmanîrrehîm û ji cihê xwe rabû ser xwe, derket rê. Ji hemû demsalên hez dikir û li gorî wî her demsale xweşikbûneke cihê di nava xwe de vedihewand. Xweşikbûna her demsalê dijiya lê herî zêde xwe nêzîkî biharê didît û ji biharê hez dikir. Bi vejîna xwezayê sermest dibû û li hember mezinbûna xwedayê alemê her dua dikir. Loma vê sibehê bihar ya xweş li ber çavên wî pir bi wate bû, gelek fikir, hêvî û xeyal bi serê wî de dibeziyan û dixwestin bigihêjin qonaxên xwe. Bi derbekê re li xwe hay bû ku vê carê hîsek xerîb ku naşibe hîsên heta niha li peyda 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 bûye. Hîsek ku di nav di nav xwe de xetere û teng û teng tengazer. Tengezariyê vedihewîne wîne û heyecanek mezin dide wî. Ji hêla din dil diltepînek di hemû hebûna wî de tevdigere. Perdeya dil û ruhê wî qenc qenc nehatibû kişandin da bibîne bê ka ew ê ew tişta ku bi wî re ava bûye çi ye lê belê wê hîs Vê hîsê xerîb jî ew ji xeyalên xweş dûr nedixist û ew ji riya wî nedihişt. Xwe berda ser xwe berda ser axa ku bi aviya şevê şil bibû, li xwe zaya rengîn temaşe kir, çavên xwe girt û li çivîkên ku dixwendin guhdarî kir, xwendina çivîkên pê Pê pir bi wate dihat, gelo wê wê kedirîn û dilpêniyê kêlika din cihê xwe ji aramiyê aramiyê re aramiyê re dihişt. Dît ku lingên wî ji bo ku derkevin rê ketine nav bêsebriyekê, rabû ser xwe û bi rêya xwe ve çû. Bi van hestên xwe dil û ruhê wî berê wî dabû Cizîra Botan û her û ber bi Cizîra Botan ve dimeşiya. Bi rê de vê hîsa xerîb Jê nediqeriya û car carê bi derbekê re xwe ji nav hemû xest û xeyalên xwe xweş derxist pêş û pêş û wek barekî giran xwe bera nav dilê wî da. Wek lê eyan bibe ku ew ê di rêwîtiya wî de tiştên ku ew ê ne li bende ye û bo betela mezin ew ê biqewimin. Lê dîsa jî got, Xwedayê alemê mezin e, ji destê qederê kes nafilitiye. Bila Xwedê bi xêr bigirine, Xwedê heye em tune ye. Em tun xem tune ye û bi oxira xwe ve diçû.